Yeni kapı, yeni kapı tam tam yeni kapı tam. Yeni kapı da hemen orada. Tam yeni kapı. Yaklaşık bir yıldan fazladır biz evlat nöbetimizi sürdürüyoruz. Şimdiye kadar sadece gündüz nöbet tutuyorduk. Şimdi gece gündüz biz nöbet tutuyor. Niye nöbet tutuyor? Çünkü evlatlarımızı silah zoruyla, zorla kafalarına silah dayayarak biz kendi isteğimizle gitti diyor. Annemiz, babamız, ailemiz orada kalksın diyor. Biz diyor gitsinler AK Parti'nin önünde otursunlar, barış istesinler. Barış istiyorlarsa barış bak HDP il binasının önünde şu anda aileler oturuyor. Barış için buradayız, kardeşlik için buradayız. Kardeşlerimiz birbirini vurmasın diye. Artık evlatlarımızı göndersinler. Madem barış istiyorlarsa evlatlarımızı göndersinler. Bizlere teslim etsinler. Barış istemeyen PKK'dır. PKK'nın kendisidir. HDP'dir. HDP'nin kendisidir. İsrail, Amerika, Ermenilere hizmet ediyorlar bunlar. Bunlar ne için evlatlarımızı götürüp savaştırıyorlar? Amerika'nın köpekliğini yapıyorlar. Petrol kuyularında bekçilik yapıyor. Biz bunu asla kabul etmiyoruz. Şev rojê xwe de ez nobetê digirim. Hiç ji min re wisa rehet e. Yani aciya me zêde ye. Em ji aciyê nizanin ku em şev e, roj e em nizanin ha. Û evî qapiyê ha da kurê min derketiye çûye. Ez ber vî qapiyê re niştime heta kurê min bê bînde binim. Heta neynî ez ji ha re nabim. Şev be, roj be em. Ev serê du salan em li ha re niştine. Ev dayikê hanê hêsîr, pepûk, babê wan e, diya wan in, hemî van deran belengaz in rûniştine. Zarokê xwe dixwazin ku dawa çi dikin? Em dawa mal û pûlê xelqê nakin. Em dawa cîgera xwe dikin, em dawa kezeba xwe dikin. Eva me zarokê xwe nêm hoy berdane, em dîn bûne, em şaş bûne. Niha milê yekî jî helbet here xestexanê, destê yekî jî helbet biçe xestexanê. Hema birîna me kûr e, dermanê wî tune. Ku dawa wa çi ye birê min? Bilo bêne qarşî me xeber bidin, bêjin. Eva me nebiriye, te hatine qarşî me, du hatine qarşî me. Dibê me nebiriye, dibê we kurê xwe firotiye. We kurê xwe firotiye. Me kurê xwe bifiroto. Em ê li hor riştina me hende hêvî zorî bikir, eva du sal serê du salan e. Wala ez nizanim em ê çi bêjin. Îdem hemî şaş bûne, em dîn bûne. Ne em zanin şev e, ne em zanin roj e. Em ê dewam bikin eylema xwe, şev rojê xwe. Em ê dewam bikin û em dev jê bernadin û înşallah heta em zarê xwe dernexin em naçin û bîst deh û neh hebê xwe hatine. İnşallah tê me jî tevan bên paşê em ê bigirin destê zarokê xwe biçine mala xwe.